Colemerge bi pêşengiya saziya çand tenduristî û werzîşê ya zankoya Colemerge û gerînendehiya werzîşê ya bajêr bo geliyê Zapê geştek hat li darxistin. Di geştê de pêncî duçerxevan û sih xwezaparêz beşdar bûn. Her çiqas pileya germê bilind ve jî eleqeya welatiyan di asteke baş debû û dîmenên rengîn derketin holê. Geşt di hewşa zankoya Colemerge de dest pê kir. Mamoste û xwendekarên zankoya Colemerge jî beşdarî geştê bûn û rektorê zankoya Colemerge Ömer Pakîş keyfxweşiya xwe ji organizasyonê anî zimên. Genç kardeşlerimizi bir araya getiren Hestek xweş e ku em bi ciwanên werzîşvan û komelên ciwanan re hatin cem hev. Her ciwanek ji me dikare tiştên gelekî serkeftî bike. Lêbes bila em bikaribin, rê li ber wan vekin û derfetên wan dabîn bikin. Gelek ciwanên me piraniya wextê xwe vale derbas dikin. Xebatên wisa ciwanan motîve dikin. Xelkê ku tevlî çalakiyê bûn jî amaje kirin ku xweza Colemergeya bede û dewlemend bo xebatên wisa gelek guncav e. Wênekeş û çiyager Esad Xılınç balkê şand ser derfetên xwezayiyên Colemerge û banga zêdetir xebatên bi vî rengî kir. Em gelek pê keyfxweş bûn ku üniversiteta me bernameyê we he bicihîna. Daxwaziya me ew e nihewê we jî îsa her wiha bernamet wiha devam bikin û ciwanên me bila ji çarşiyan derkevin, kulîvan derkevin, derkevne xwezayê sporê bikin û tiştek gelek da we. Akademisyenên zankoya Colemerge jî li darxistina organizasyonên bi vî rengî wek xebatên girîng ên danasîna bajêr pênase kirin. Akademisyena zankoya Colemerge Kader Mühürdaroğlu di wê baweriyê de ku Colemerg dikare bibe yek ji navendên geştyariyê. Böyle organizasyonların şehrimizin tanıtılması için Çalakiyeke xweş e. Ez demek şad û bextewer derbas dikim. Spasiya amadekaran dikim. Bi xebatên vî rengî bajarê me jî tê nasîn. Em dixwazin organizasyonên wisa zêdetir bibin. Geliye Zapê ne tenê li Colemerge, li Bakurê Kurdistanê û tebahiya Tirkiyeyê wek geliyeke bi navûdeng tê nasîn. Ku di demên dawîn de hem bo geştyarî, hem bo çalakiyên werzîşên xwezayê, hem jî ji bo kêşana dokûmanter û fîlman balê dikêşe.